یەکەمینا جیهانی ئۆتۆمبیلا کو بە ئەنەرژیا تاڤێ دخەبتە. vê carê bi enerjiya tavê tekerên otomobîlê dê bigerin û bi carekê ve ji ber minneta sotemeniyê derkevin. Payza îsal gerek ev otomobîlahan ji kargehê derkeve û bi rûyê cade û kolanan bikeve. Çend rojan berî kampanyaya Lightyearê ya Holandî ragihand ku ew aniha otomobîlekê çêdike dê li ser enerjiya tavê bixebite. Li gor agahiyên Lightyearê banê otomobîlê û qapaxa motorî bi sêl û lewheyên enerjiyê ve rapêçayîne. Bi wan sêlan batarî û pîlên otomobîlê têne şarjkirin û ji wan jî elektrîk tê helberandin. Bi elektrîka wan pîlên dagirtî şoferê otomobîlê dikare bêhterî 600 kîlometrî bê bigere û bajo. Serokê cîbicîkar ê kampanyayê Lex Hofsloot dazanîn ku ev otomobîla bi navê Lightyear Zero bihayê wê 250,000 euro ye. Heger li gor biryara kampanyayê ev otomobîlahan di payizê de daket bazarê di vî warî de dibe yekemîna dinyayê. Ji bilî Lightyearê hin kampanyên din jî hene ku li ser heman cûreyê otomobîlan dixebitin lê hîna bidawî nekirine. Li gor te rojekê ji rojan pêkane enerjiya tavê şûna sotemeniyê bigire û ev otomobîlên me tenê bimînin etnîke û jê mayên demekê.